Berçav FM dem baş ji we re. Şeva çûyî şer û pevçûn navbera Koma Siltan Murad û Koma El Cebha Şamiyê de derdikevin li ser rêya Efrînê û Mabetlî. Tengijîn navbera komên Ehrar Şerqiyê û Feyleq El Şam yên girêdayî bi Tirkiyê ve ji ber nakokiyên wan li ser parvekirina diziyên wan û karê qaçaxiyê yên ku li Efrînê dikin. Komên Îslamî yên çekdar xortê bi navê Kawa Omer ji gundê Dargirê yê girêdayî bi navçeya Mabata digirin û dibin zindana Merat El Efrînê. Hêzên artêşa Tirk avahiya polîs û ewlehiya giştî ya girêdayî opozisyona Sûrî ya çekdar li Ezazê dorpêç dikin û rûtingijînên ewlehî di nava bajêr de encam didin. Encûmena Malbatên Şehîdan kampanyekê dest pê dikin ji bo pakkirina kolanên bajarê Kobaniyê û kampanyayê ji kolana 48an de dest pê kir. Komîteya Xwendingehan li Kobaniyê dest bi erkedarkirina mamosteyên ku xolên rahênana havînî bi serî kirî dike. Serokatiya Hevbeş ya Odeya Bazirganî û Pîşesaziyê li bajarê Kobaniyê giştîname ango temîmek derxist derbarê pîşesazên li ser firoşgehên komelgeha pîşesaziyê tomar kirî ku werin qistên pereyan yên li wan bidin ta roja 8 Êlûna vê mehê. Derdê kurmên peyama tîristirî li ser berhema pêmî li parêzgeha Hesekê derdikeve ku gelek ziyan bi vî rengî li cotkaran dibe. Tevî ku gelek ji wan deverên ew derd lê belav bûyî derman dikin. Wezareta Berevaniya Rûsî ragihand ku Sûriyê wê pêşwaziya konferanseke navnetewî bike derbarê doza penaberên Sûrî û wê beşdarbûna Netewên Yekbûyî be. Û çend ji welatên peywendîdar. Dezgeha Mafên Mirovan hişyariyan dide derbarê metirsiya çarenivîsa 700,000 sivîl li Idlibê heger ku rejîm êrîşî parêzgehê bike. Spas ji bo we û bimînin xweşî.